شەوانە پشتی فتارێ ناوەندا قەلعا کافێ نویسکار و ڕۆژنەمەوان دلۆڤان چەتۆ چیرۆک و سەرپێهاتیên Kurdî bi awakî rasterast ji mêvanên xwe re dibêje ta got ew çîrokên dîrokî yên got di odeyên gundan dihatin gotin bêye vejandin. شخوا ئەمزانن گۆ مەها ڕەمەزانی مەهەکی تایبەتە ji ber wilo jî me dixwaz em tiştekî taybet pêşkêş bikin. Me hewl da ku em ew dem û dewranê berê bê çawa şevbûhêrek derbas dibûn dema berî got kehrebeçê bin berî ev teknolojiya derbas jî jiyana xelkê bibe bi şevbûhêrka derbas bû çîroka cîvanoka derbas bû mamik bûn lîstok bûn me dixwaz em wa atmosfera vegerînin dema niha. تایبەت نفشێن و هاتی کوزانە بن ژیانە باوکالێوانە بچ ئاوای دەرباس بوو ji ber wilo jî ev şevûrkê Remezanê li vê derê meldar xistin çîrokin çîvanokin mamikin leystokin stranê folklorîna ev di programê me de ew ê hebin. Piştî derbasbûna alavên teknolojî di nava her malekê de û bi taybet di nava nifşên nû de ev kesana dûrî çand û kultûra xwe bûne û li derxistina van şevbihêrkan dihêle ew çand û kultûra Kurdî neyê işbîrkirin. Ev çîrokbêjiya got li Qel'a Kafê bi destpêşxeriya çîrokbêj û rojnamevan Dilovan Çeto birêve diçe ji destpêka meha Remezanê. Kevnetoriya Kurdî wêjeya Kurdî vedicîne ku berê di odeyên Kurda de çi serpêhatiyên dihatin kirin çîrokên Kurda, mamikên Kurdî yani tevda mamoste Dilovan wan tîne van şevbihêrkan li Qel'a Kafê taybet sûdmendiya gotê kirin ji bo nifşên wihatî ê got berê ew odê Kurdî nedîtibûn çi serpêhatî dihatin kirin çi şevbihêrk dihatin digerandin tê de jî kevnetoriya Kurdî folklora Kurdî tê niha tê vejandin û bi awayekî gobê parastin ji bo nifşê nûhatî re. Di demê berê de û li odeyên gundan di şevbihêrkan gundî li hev dû û kom dibûn û çîrok û mamik û stan dihatin gotin û pişbirk jî dihatin çêkirin û şevên xwe derbas dikirin û li gorî Dilovan Çeto li daxistina van şevbihêrkan vejandina beşekê ye ji wê çand û kultûra bav û kalan e. Dara berekat Kurdsat News Qamişlo.